Civînên wezarî di navbera Rûsya û Tirkiye de doh li Moskow hatin encamdan û li ser gelek xalên hevbeş dê derbarê hemahingiya leşkerî li ser xakê li hev kirin. Em li ser hemahingiya leşkerî ya bejayî li ser xakê li hev hatin û her du alî wê berdewam bin ji bo rûbirûbûna rikberiyan û rûbirûbûna terorê li Sûriyê. Xala didwan em li ser hemahingiya mirovî ji bo vegera penaberên Sûrî ji bo malên wan me gengeşe kiriye. Xala Sisyan li ser çareseriya siyasî hate kirin ku her yek ji Tirkiye û Rûsya wekû du welatên gerentîdar dixwazin ku çareseriya siyasî pêş bikeve. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derveyê Tirkiye Mewlûd Çavuşoğlu ragihand ku danûstandinên baş di navbera her du aliyan de hatine danan. Verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Danûstandinê baş di navbera wan û hevalbendên wan yên Rûsî de hatine encamdan. Ve Soçi süreçleriyle bugüne kadar attığımız Li bejdariya Wezîrê Berevaniya Tirkiye me danûstandin di çarçoveya Sûtçî de ji bo çareseriya Sûrî kirin. Suriye bağlamındaki son gelişmeleri birlikte değerlendirdik. Me vekşana Amerîka ji Sûriyê gengeşe kir û plana hemahingiyê di navbera Rûsya û Tirkiye de piştî vekşana Amerîka ji Sûriyê hate danan. Li hevhatinên Rûsî Tirkî di demekî de tê ku welatê Amerîka dest bi yekem qonaxa vekşana hêzên xwe ji Sûriyê kir.